Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ev ayeta ha suretê Beqere ayeta 104 a bang li ehlê îmanê dike. Banga Allah Teala li ehlê îmanê ye. Wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam waaz û nesîhet û şîret li eshabiyê xwe dikirin, êdî ji bo ku eshabî wê waazê baş fêm bikin, Ji pêxember re digotin ra'îna. Yanî ya Resûlê Xwedê ka xwe li me bigire, hinekî bêhna fereh, muhletê bide me heta ku em vê fêm bikin wî dî ji nû yeke dî ji me re bêje. Ra'îne digotin. Mana ra'îne di zimanê erebî de çi ye? Ra'îna yanî ya Resûlê Xwedê ka li hêviya me bisekine. Hinekî sivik, bêhna fereh, muhletê bide me, xwe li me bigire. Lê belê ev kelîme di zimanê ereba de bi mana yanî ya Resûlê Xwedê ka muhletê bide me. Ra'îne tu jekî re dibêjê meze tu yek bi pev re diçin ew bilez diçê du meşê dayê pêşiya te tu jê li paş maye tê bê ra'îne ka xwe li hêviya min bigire. Hinekî sivik here. Acele neke, ne lezêne, das xwe bigihên me te. Yan wextê ku yek xeber bidê, meseleyekê ji te re bêjê û wilo bi lez bêjê tu jê fêm nekê, tê bê hêdî hêdî, ra'îna, ka bêhna fereh ji me re bêje. Mana wê ev e yanî di zimanê erebî de ev e. Lê belê di zimanê cihûwa de li cem yehûdiya ev ra'îna maneke wê ya nexweş heye. Mana nexweş. Maneke wê xirab heye. Gava Yehûdiya dît ku sehabî yanî misliman ji pêxember re ra'îne dibêjin, rabû Yehûdiya jî got ra'îne. Ji pêxember re digot ra'îne lê wan Yehûdiya ne bi mana xweş got ku yanî ka li hêviya me bisekina, bêhna fere, hêdî hêdî xwe li me bigira. Yehûdiya ne bi wê manayê digot. Yehûdiya bi wê mana xirab û pîs digot. Wa bi wê manayê digot, Keyfa wa zaf hat, gava dît got sehabî dibê ra'îna, ha, got wele got em jî carê em ê bê ra'îna, em ê li cem xwe di dilê xwe de em ê bi niyeta xirab bêjin û ew ê bê qey ne bi wê dibêjin. Êdî Allah Teala li ser vê yekê ev ayet şiyand. Bêjin Yehûdî her tim çavê wan şeytanî û pîsîtiyê ye. Allah Teala got ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîne, gelî ehlê îmanê, gelî bawermenda, La teqûlû ra'îna, ji pêxember re nebêjin ra'îna, nebêjin ra'îna. Ra'îna nebêjin. Erê hûn ne bi mana xirab dibêjin, hûn bi mana xweş dibêjin, ku çi ye ku dibê li me bisekina, li hêviya me bimêna, xwe li me bigira, hêdî hêdî, bêhna fereh. Erê hûn bi vê manayê dibêjin. Lê Yehûdî jî bi çav we dikin, êdî ew ne bi mana xweş dibêjin. Ew niyeta wa henekê xwe bi pêxember bikin, sebba pêxember bikin, xeber xeberê ne xweş ji pêxember re bêjin. Ê naxwe nebêjin ra'îna, bêjin çi? Weqûlûn zurna. Bêjin li benda me bisekine, unzurna wesme'û. Nebêjin ra'îna, bêjin unzurna. Yanî li hêviya me bisekina. Wesme'û, ya Resûlê Xwedê ka guhê xwe bide me. Yanî bila guhê te li ser me bê. Li me mêjêna. Wesme'û û guhê xwe bidin. Ha gelî misilmanan. Ve qûlû unzurna, Bêjin be ya Resûlê Xwedê ka li me mêzêna, li benda me bisekina. Muhletê bide me. Vêga unzurne jî bi eynî manayê ye, raîne jî bi eynî manayê ye. Muslimana bi wê mana xweş digot. Êdî got raîne nebêjin, ji dêla wê unzurne bêjin. Di unzurne de mana xweş heye lê mana xirab nayê şixulandin, mana xirab tê de nîne. Û gelî ehlê îmanê wesme'û guhê xwe bidine wa tiştê ku emrê we pê tê kirin. Bê emrê we bi çi hatiye kirin guhê xwe bidinê de. Yanî qebûl bikin, yanî pê emel bikin. Welilkafirîne ezabun elîm û muheqeq ji kafiran re ezabekî bi êş heye. Yanî ji va Yehûdiya re. Yanî Yehûdî ew bi niyeta xirab dibê raîne, ewana bûne kafir, ji wa kafira re ezabekî bi êş heye. Mizine ti carî divê ku misliman xwe weke kafira lê neke. Misliman xwe neşibêne kafira. Wextê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam hate Medînê dît ku vayê Yehûdî roja dehê Muharremê, Aşûra, dehê Muharremê rojî digirin. Pêxemberê me pirsî ku ev çi rojî ye hûn digirin? Got wela ku ev ew roja ku Allah Teala ku Mûsa ji Firewn xilas kiriye. Got em wê rojê rojî digirin. Êdî Pêxemberê me got em ji we bêhtir layîqtirî Mûsa ne. Em ji we bêhtir nêzîkî Mûsa pêxember in. Êdî got em jî em ê bigirin. Ji eshabiyê xwe re got em jî em ê bigirin vê roja Aşûreyê. Lê belê ji bo ku rojiya me û ya wan nebe weke hev em ê rojeke zêdetir bigirin. Roja deha û roja yazdeha. Wa dehê Muharremê tenê rojî digirt. Êdî em ê deh û yazdeh her dua girin. Yan jî beriya wê nih û deh. Ji bo ku rojiya me nebe weke rojiya wan. Mezin e. Pêxember aleyhissalatu vesselam nehişt ku rojiya mislimana û rojiya kafirê yehûdiya bibe weke hev. Divê ku ferqeke me ji hev hebê. Ê ka îro mêzênin. Ê ku divê em misliman in hemû tiştê wan weke yên yehûdiya û filahan in. Ji xwe qanûnê me ê dewletê bi timamî qanûnê wan in, layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzmiya wa ye. Xortê me qîzê me mêzênin. Ya tu li xortekî dimêzênî, tu nizanî ne misliman e, ne yehûdî ye, ne filah e. Tu li qîzeke dimêzênî, ev qîz tu nizanî ne qîza misliman e, ne qîza filah e, ne ya yehûdiya ye. Ferqa wê û ya kafira jî nîne. A kafira jî eynî qiyafetî li xwe dike û qîza me ya mislimanan jî eynî qiyafetî li xwe dike. Yaw dibê ku em ferqek hebe yaw em weje nas bikin. Tu li daweta wê dimêzênî, qîza filah û yehûdî jî daweta xwe dike. Eynî dawet. Qîza me ya mislimana jî roja nîşaniya wê, roja hinê, roja dawetê, roja eynî weke hev. Ya gava me li te mêzan min zanibê ku tu qîzeke mislimana yî. Daweta we bila daweteke weke ya mislimana bê. Çima daweta we weke ya kafira ye? Weke ya filah û yehûdiya ye? Ê? Pêxemberê me nehişt ku rojiya mislimana û ya yehûdiya bibê weke hev. Hûn diçin hemû tiştê xwe de hûn weke hevdû dikin. Qiyafet weke wa ye, tîcaret weke wa ye, xwarin weke va ye. A ji urf û adet weke wan in. Eydê wan e, ji xwe me eydê wan me ji wan standine. Sersala filah me ji wan standiye. Urf û adetên wan me hemû ji xwe standiye. Ev doxum guniyê zaroka we ji wan standiye. Zarokê xwe doxum guniya wa çêdikin, nizam çilo çêdikin. Wê werê dibê anneler gunî, babalar gunî, nizanim nizam çî gunî, kadınlar gunî. Evane hemû rojên wan in. Zinaler gunî, sevgilîler gunî. Pazdehê Şibatê çi navê? Çardehê Şibatê ya. Navê wê navê wê jî kirina sevgilîler gunî, zina gunî ya. Ew der fihûş û zina gunî ya. Her tiştê we wekê wa ye. Ya ma qey heta ku tu hez diya xwe bikî. Ey misliman, qey heta tu qedr û qîmetê diya xwe û bavê xwe zanibî. Gereke salê carekê ew roja ku kafira gotiye anneler gunî, roja dayika, roja bava, gere ew roj were. Yanî ku ew roj nebana tu dînê te ji te re nabêjî qenciyê li dê û bavê xwe bike. Yanî dînê te yê îslamê negotiye ji dê û bavê xwe re qenc ba, xatirê dê û bavê xwe bigire, dê û bavê xwe qenciyê li wan bike. Êdî vê roja ku kafira ku anneler gunî hingî tê bîra te. Ê ya mane ayetê Allah Teala di Quranê de dibê Emera Rabbukum en la ta'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsanen. Mesela dibê Rabbê te emir kiriye ku ji wî pê ve ji ti kesî re îbadet neka. Piştî wê re dibê çi? Dibê ji dê bavê xwe re qenc ba. Her tim Allah Teala emir kiriye gotiye ji dê bavê xwe re qenc ba. Ev ayet qey besî te nake ne têra te ye. Têra te nake. Ji bo ku tu ji dê bavê xwe re qenc bê. Gotiye wela tequl lehuma uffun. Ji wan re nebê of jî ez nebê ez aciz bûm. Gotiye ceneta zarwa di binê lingê dayikê de ya. Ma ne besî te ya. Heta tu qedrê diya xwe zanibê divê ku êdî salê carekê ew roja anneler guniya kafira bi ser te de werê. Qadinler gunî. Qadin çi qadinler gunî ya? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje qencê we ew e ku hûn ji pîrekê xwe re hûne baş bin. Ev jinê we ne kole ne ne esîr in li cem we. Gotiye emanetê Allah Teala ne li cem we. Qîmetê wî emanetê Allah Teala her tim bigire. Ma gere salê carekê qadinler gunî werê. Çi qadinler gunî ye? Ev kafira roja qadinler gunî derxistine va partiya va nizam çîka û dewleta dibê qadinler gunî. Yaw pîreka difroşin di kerxana de. Behsa wan nakin. Çi dibê qadinler gunî? Hûn dara wan dikin hakim hûn ji heq û hiqûqê dewletê pîreka ketine. Çi qadinler gunî? Ev dernekê pîreka, ev partiya, va partiyê siyasî salê carekê heştê adarê yê bê qadinler gunî qutlî olsin, qadinler gunî pîroz bê. Ya we kengî we dîtiye gotiya va va derneka, va partiya, va dewleta gotiya ev pîrekê kerxane çima hûn goştê wa di wir de difiroşin? Hûn wa li wê dirê pazar dikin, rojê sed zilam diçê ware zinayê dikê. Heke hûn ji hiqûqê pîrekê serê we bi rast e hûn derdê we hiqûqê pîrekê ye, herin wa pîreka ji wa kerxana, ji wa fihûşê û ji binê zinayê derxin. Wa pîrek we kirine weke tuwaletê, rojê sed heb zilam diçê di wa de zinayê dikê. Dibê qadinler gunî. Îslamê her tim qedr û qîmet daye pîrekê. Qey heta tu qedr û qîmetê pîrekê zanibê, gere salê carekê roja qadinler guniya kafiran werê. Babaler gunî, anêler gunî. Babê xwe diya xwe avêtî huzûrsiz evî, huzûr evî, huzûrsiz evî. Salê carekê ku hat îdî wê ji nû çîçekeke bi vira wê çê bê ji babê xwe re. Yaw bila babê te li cem te bê, diya te bila li cem te bê. Ma yeweddû lezîne keferû min ehlil kîtabî welel muşrikîne naxwazin avê kafirê ehlul kîtab yanî fillah û yehûdî mêz Allah Teala ji ehlul kîtaba re ji fillah û yehûdiya re dibê kafir. Evanê ku bûne kafir ji ehlul kîtaba yanî îman bi Muhammed nanîna, îman bi Quranê nanîna, ev kafirê ehlul kîtab naxwazin. Welel muşrikîn û muşrik yanî vanê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Naxwazin ku en yunezzele aleykum min xeyrin min rabbîkum. Naxwazin ku ji cem Rabbê we yek xweşî û xêr, qencî bi ser we de werê. Ti carî naxwazin ku xweşî bi ser we misilmana de werê. Ti carî ev filan û yehûdî kafir û muşrik naxwazin ku qencî bi ser we misilmana de werê. Çima? Ji ber ji hesûdîyê ku ji we dikin. Lê belê Wallahu yextessu bi rehmetihi men yeşa. Allah Teala rehma xwe xas dike bi kesê ku bixwazê va. Ji kê re bixwazê wê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe wê li wî kê. Wallahu zul fezlul azîm. Allah Teala xwedî qencîka mezin a. Camêriya wî, daina wî, qenciya wî mezin a. Mezin e gelî mislimanan. Ti carî fillah û yehûdî xêra we naxwazin. Qenciya we naxwazin. Ha go ma misliman e biya vê ayetê tenê kiribana, îro em misliman em ê ne di vî halî de bana. Ya go go yehûdiya mirîşk da te, bê ha filan kes ha ji te re vê mirîşkê belaş belaş ji te re bê. Negire. Nera ji mirîşka wî. Tu zanibe go qaz ji destê te çûya. Dera go qaz tê re ne wê mirîşkê nadin. Ev adetê yehûdiya ya. Ev kurmê wa ye, nexweşiya wa ye. Ya go yekî yehûdî go ey misliman ha ji te re vê mirîşkê ya û zanibe 100% qaza te ji destê te çûye. Dev ji qazê ber de gayê malê berx, kehr, beran, qa, ga wê bicî. Dera ew gava mirîşk da zanê go wê tiştekî yan gayê te ji te bistêne yan wê qaza te ji te bistêne yan wê beranê te ji te bistêne. Ew belaş belaş wê mirîşkê nadê te. Go hêgekê bidê te zanime go mirîşka te çiwa. Mirîşkê bidê te zanime go gayê te yî malê çiwa. Vê ji xwe re zaniba. Ti carî kafir qenciya me naxwazin. Mana wê ne ev e ku îdî ev dewletê Rojhilata Navîn dewletê mislimanan a, îdî avana îslamî na, ê na xwe îdî ev ê bikin na, ê avana jî xulamê wan in. Di binê NATOyê de na Birleşmiş Milletler, NATO, Ewropa ew jî xulamê wan in yanî. Ma qanûnê wan nîne, îro dewletê mislimanan nînin. Êdî bila em miletê ku piçekî misliman e bila hişê xwe bide serê xwe, van ayeta bila bêne bîra xwe û qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê ji nav xwe bavêjin, bila vê Quranê bikine hakim, bila bikine anayasa. Menê gelê temaşevan em ê vê di dersa xwe bi dawî bikin, mîne di xêr û xweşiyê de. Em gihane sûretê Beqere ayet 106. Bimê di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatûh. Îro çendê heyvê ye? 21ê heyva çile, heyva yekemîn ji sala 2022 a. Roja înê li gundê Xelîla piştî nimêja eşayê. Bimê di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatûh. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û vengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemîn e.